Gelî temaşevanên hêja em hatine niha li qontara Cebelûnûr in. Xelk diçine ziyaret dikin Cebelûnûrê me jî Seyîd Elî li vira qefaltiye. Seyîd Elî meseleka wî ya xweş heye em ê jê rica bikin belkî ji me re bibêje. Seyîdê min ew meseleka te hebû ji kerema xwe re tu ji me re bêjî em jî temaşevanê xwe re parve bikin. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Tarixe 2005'e de kısmet bu servis ekibi olarak hatme hecê malum greva me hinkî giran bû sê roja tunelê dem grev kir. Sê roj tunelê dem grev kir malum e eksozê ereba ez nexweş ketim. Ez nexweş ketim min birine nexweşxanê. Min birine nexweşxanê hemen serûm min lê xistin. Oda tê bi sê însan hebû. Yek felc bû li erdê bû, yek razayî bû û yek jî bi serûmê li wî de bû. Mêdî ê nan anîn. Ew ê erdê felclî nikaribû bixwe. Min serûma xwe qepat kir, nanî da devê wî, xwarina wî qediya, mûzek hebû. Min got xalot mûzê jî naxwî û wela tu bidî mûzê xwe. Mûza wî jî da devê xwar. Û ez çûme ser yataxa xwe, min serûma xwe vekir, min dî ê qarişî min, çavê xwe vekir. Got geldin mi? Disa heybetî bi jê girt. Belê. Min li pişt xwe nêt kes tune ye. Disa got sana soruyorum geldin mi? Min got amca bana mı sordun? Got evet sana sordum. Got geldim amca. Got seni bekliyordum. Allah Allah. Kebab wisa got ez hinkî tirsiyam heybet ji min re çêbû. Miyên bûne diken diken. Gij bûn. Belê. Got senin hacinle bütün hacıların hacı kabul oldu. Sana müjde veriyorum. Allah Allah. Bawer bikî piştî ev xeberdana wî qediya hemşîre hat got hecî em de senî emeliyata alacağız. Wî birin. Belê. Wî birin ma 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 saete di do sê çar nehat. Min meraqa wî kir. Ez hem taybetê de me û hem meraq dikim. Hemşîre bigot hemşîre xanim Xwedê ji te razî be ev apê me te bire kê derê? Wala me bire emeliyatê maalesef me wî hinda kir. Subhanallah. Ez bêtir tirsiyam. Belê. Min got rehme ji kê derê bû? Wala nizanim. Min pir rica kir jê min got ez meraq dikim. Ez dixwazim tu memleketî fam. Belê, belê. Seyda hat, çû qeder kî me hat. Got Hecî abê Elazığ Xarputlu Maşallah. Hikayeka wa serê me derbas bû. Seydê min dê me ne xalî bîye. Ez vêna qeş bî nakim ew meriv ne xalî bû bawer nakim xalî bû. Miheqeq ne xalî bîye û tu jî ne xalî yî Seydê min. Ser me tune hurmeta însanê wisa xwe tala me jî efû bike. Amîn. Me jî xêra û mehrûm neke. Amîn. Û me û wan tev ji xêra Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam mehrûm neke înşallah. Em gelek spas dikin mala te ava Xwedê ji te razî be ji bo ku te vê bîranîna xwe me re parve kir. Xwedê ji we razî. Ana jî em li Cebelin Nûr in. Belê. Nûr Daxî cihê ku Quran nazil bûye, cihê ku mizgîniya pêxemberê ji pêxember aleyhisselatu vesselam min hatiye. Xwedê me ji xêra vê de jî mehrûm neke înşallah. Amîn. Û heca me jî me hatine fînalê diqede înşallah. Em ê bi sax û selamet Xwedê qismetê me we tev bibe nav zarokê me înşallah. Mala ava Xwedê ji te razî be. Ya Rabbî tê bi hurmeta vê topraxê muqeddes kî nexweşê misilmana teva şivaka qerêj û Amîn. O ya Rabbi em talaba İslam birliği dikin, İslam birliği bikin nesibê me. Amin. Birliği û beraberliğa Müslümana ya Rabbi em dixwazin. Amin. Ya Rabbi inşallah dikê qismetê me û em vê dixwazin. Amin. Mala te ava gelek spas dikim. Xwedê ji te razî be Seyîdê min. Gelî temaşevanên hêja em pir ji Seyîd re teşekkür dikim mala wî ava be û We bi çiyayê Cebel Nûr wê rêya ku tê de dimeşin re bi tena serê xwe dihêlin bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.